سەرۆکای ئەمریکا دۆناڵد ترامپ di heyama 24 mijmêran de sê caran hişyarî da Îranê û got ku welatê wî wê bi awayekî bilez bersiva her êrişekî bide eger hatû Îran her bingehekî yan jî welatiyekî Emerîkî armanc bike. Di twîtekî de Donald Trump serokê Emerîka ragihand ku ev ragihandinên têne belavkirin ji aliyê wî ve wekû nameyekî ji Kongresê re ye da ku amade be eger hatû Îran êrîşan li ser bingeh û cihên Emerîkayê bike wî demî Emerîka wê bersiva Îranê bi awayekî bilez bide. Ev hişyariya siyane ji aliyê Trump ve di heyama 24 mijmêran de tê derxistin. û Trump di twîta xwe de got ku wan êrîşî me kiriye û me jî bersiv da heger carek din êrîş dubare kirin û ew ê bersivek bihêztir û mezintir ji yê pêştir jî ji me bibînin. Her wekû di twîtên Trump de hatî we ku welatekî wekî Emerîka $2 trilyon lê çekê pêşketî û giran xerc kiriye, got ku ew yên herî mezin û baştirîn li cîhanê de. Ji ber vê yekê, eger Îran êrîş lê ser bingehên Emerîka yan jî her welatiyekî Emerîkî bike, ew ê wî demî hindek ji wan çekên pêşketî û nû li dijî Îranê bikarbînin. û tekez kir ku ew qet di dil nabin û bi awayekî bilez û tund êrîşan encam bidin. û got jî ku wî 52 bargehên Îranê ku destnîşankirine û yên herî giringin ji bo Îranê bike armanc û amaje bi 52 welatiyên Emerîkî yên ji berî çendîn salan li ser destê Îranê hatibûn revandin û dîlkirin. Derbarê biryara Berlemana Iraqê ku endamên Berlemanê deng bi belê derbarê dawê anîna hebûna hêzên biyanî li ser xaka Iraqê dayîn û biryar dan jî ku gilî bi fermî li dijî Emerîka li Encûmena Ewlehiya Navdewletî were pêşkêşkirin, serokê Emerîka di vê derbarî de gef li Iraqê kir û got ku ew ê sizayên herî mezin ku ji berî niha wekû wan sizayan nehatine sepandin wê bi ser Bexda ve bisepîne, piştî ku wan daxwaza vekişana hêzên Emerîkî ji Iraqê kir û serbar kir jî ku vekişana hêzên Emerîkî girêdaye bi dana pereyan ji bo Emerîka, ew jî nerxên bingehên asmanî yên Emerîka li Iraqê ava kirîn. û got ku ew bingeha asmanî ya Emerîkî li Iraqê hatî avakirin bi milyarên dolaran li ser hatiye xerckirin û tekez kir ku ew ji Iraqê venakişin ta hemû pereyên li ser hatî xerckirin ji Emerîka re werin dayîn. Trump di gotina xwe de rexne li biryara destwerdana Emerîka di Iraqê de kir û carek din tekez kir ku biryara şandina hêzên Emerîkî ji bo rojhilata navîn ya herî xirab bû di mêjoya welatê wî de. Piştî kuştina Qasım Suleymanî û Ebû Mehdîl Muhendisê di êrişeka balafirên hêzên Emerîkî de li Iraqê, berpirsên pilebilindiyên Îranê êrişek tund li ser Emerîka kirine. Serbarê êrişên berpirsên grûp û milîsên Iraqî yên ser bi Îranê ve ku sûza tûlvedanê ji Emerîka re dane. Serok û berpirsên herî pilebilind îdareya Emerîka de jî berdewam hişyarî didin Îranê û dibêjin heger hatû Îran êrişî her bingehekî Emerîkî bike, wî demî Îran wê bersivek tund û bi awayekî bilez ji Emerîka bibîne.